Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja her rojên sêşemê li gor saeta Kurdistanê saet 5 de li gor saeta Ewropayê sî de min li pêşberî we ne. Di bernameya xwe ya dergeha wêjeyê de em li ser mijarên cudayên çand û hunerê disekinin, li ser mijarên cudayên edebiyatê disekinin. Hefteya borî em li ser mijara folklorê sekinî bû. Folklor dê çi manê, di heman demê de girîngî û taybetmendiya wê çi, bandorên wê çi ye û cureyên wê çi ye. Lê em ê vê heftê dîsa li ser mijara folklorê bisekinin. Em dîsa balê bikişînin ser pênasekirina folklorê. Folklor ji devê gel yani ew berhemên ji devê gel em dikarin bêjin zanista gel e. Wêjeya devkî, çand, huner, pêkenok, çîrok, müzik, bîr û bawerî, kevneşopî vana hemûyan em dikarin dibin banê folklorê de kom bikin. Di heman demê de jî em dikarin bêjin folklor dikar bive çavkaniyeke zanistî jî, çavkaniyeke lêgerînê, çavkaniyeke akademîk û çavkaniyeke lêkolîn û lêgerînê jî. Me got di nava folklorê de çîrok jî xwedîciyekî taybet e. Ez dixwazim di vê bernameyê de dîsa ji we re çîrokeke gelêrî bixwînim. Ka hela bi ev çîrok ji aliyê kê hatî berhevkirin û aîdî kê û aîdî yani kê gotî û aîdî kîja herêmê ye. Çîroka bi navê Mormorî ye. Mormorî jî berhevkar Wîldan sevî min, zarbê jî Şefîqe sevî min. Temenê Şefîqe 58 perwerde xwende herêm jî gundê Mîrzebeka Bismila Amedê ye. Dîroka berhevkariyê jî 2014 de ye. Elbet dîsa çavkaniya vê bernamê jî folklora me ye hejmara dehan sibata 2021 û 2022 di wê demê de wekî 55 temenê wîldan biborin. Temenê Şefîqe hatî nivîsandin lê niha sala 2024 de dora 55 salî ye. Niha zê ji we re çîrokeke gelêrî bixwînim ya Mormorî ku aîdî herêma Bismila Amedê ye. Got hebû kes ji Xwedê mestir tinebû. Çîroka Mormorî ez ê ji we re bêjim. Got rojekê xaniyek bi hev re lêkirin. Kê çû spiyê. Navê spiyê jî Mormorî bû. Her dûka bi hev re xaniyek lêkirin. Xaniyê wa dilop kir. Her dûk çûne ser xanî got em ê xanî bigerînin. Ji buh dilopê me tên. Îcar her dûka zaf qedir da hev. Kê çê got? Ez ê bigerînim. Spiyê got? Na, ez ê bigerînim. Kir nekir spiyê got ez ê bigerînim. Spiyê bageran gerand. Kete binî û perçiqî. Got kêçê jî her dû kezikê xwe di ber re kur kirin. Li serê hingî giriya û hingî berket. Û çû ser sergot. Sergot pirsî got. Çima kêça kezî kur? Çima te keziyê xwe kur kirine? Kêçê got. Ma ne, morî morî mir. Sergot jî xwe belawela kir û qijikê hat li ser danî. Qijikê got. Çima sergoyê belawela? Sergot got. Pa sergoyê belawela kêça kezî kur pa ne mormorî mir. Got qijikê ji tûva xwe kişand û ew jî şîn kişand çû ser serê darê got darê. Got. Çima qijika dûv kişên? Qijikê got. Tew pa qijika dûvkişikên sergoyê belawela kêça kezî kur ma ne mormorî mir. Darê jî pelê xwe tev weşand ji kerba. Got av hate ber darê got. Çima dara pelweşên? Heta vêga şîn bû, delal bû. Got. Pa ne dara pelweşên
قجika dûv kişên sergoyê belawela kêça kezî kur ne morî mir. Got avê jî xwe şolîmolî kir. Diber garis de herikî garis pirsî çima ava şolîmolî? Avê got pa ava şolîmolî dara pelweşên qijika dûvkişên sergoyê belawela kêça kezî kur ne morî mir. Garis serê xwe xiste ber xwe xweyê bexçe hat got çima garisê serdexûn? Got pa garisê serdexûn ava şolîmolî dara pelweşên qijika dûvkişên sergoyê belawela kêça kezî kur pa ne morî mir. Got pa zilam jî ji keriba me re xwe xiste qûna xwe got pa merqûn garisê serdexûn ava şolîmolî dara pelweşên qijika dûvkişên sergoyê belawela kêça kezî kur ma ne morî mir. Şînek bû li wî welatî çîroka min çû serê diyara rehme li dê û bavê hazir û guhdara ji xeynê îblîsê qulê dîwara. Ev çîrok jî ji devê Şefîqe Sevîm hatî gotin. Herêma gundê Mîrzebeka Bismila Amedê. Belê me niha dibin navê mijara folklorê de dîsa were çîrokeke gelêrî parve kir. Pêkenok jî ji xwe beşeke bêjin di nava folklorê de yê dixwazim were pêkenokekê parve bikim. Ev pêkenok jî di kovara folklora me de ji aliyê me Mukriyanî ve hatî komkirin. Silê mecdo. Silo rokê nexweş dikeve. Xelk derin serdana wî. Lê zêde ne li ser heşê xwe ye. Başhay ji xwe tune ye. Diran dike. Mecdo dibêje yabo xelk li dora te ne eyb e dira neke. Silo dibêje lao mahîn ê çav li çavan kevin. Çi wexta ku gundiyan hevdû bidîtana henek dikirin digotin mahînê çav li çavan kevin piştî ku mirin heye. Ev jî zarbêj Hiznî Çınar e. Herêm jî Tizyan Artuxlu Mêrdîn û di 2012 de hatiye komkirin. Belêzî di vê bernamê de jî hinekî li ser gotinên taybet ku em bêjin pir zêde nehatiye bihîstin û aîdî herêma botanê zê were parve bikim di bernama dinê jî min hinek bi were parve kiribû. Ez ê vê bernamê de jî li ser hinek gotinên ku aîdî herêma botaneyê bisekirim. Belê niha em ji kîja gotinê dest pê bikin. Feriç. Dîk yan ji mirîşka ketî qama mamirkan. Mînak. Wê ferîça henê tu nabî ji xwe re bibe mirîşk û dîkê te kêmin. Ferzen. Du wateya derî û rêda tê bikaranîn. Xwedê heta hez bikit ferzene xêrê yê vebit. Fetandin. Di kolandinê de qulubandina axê ya li ser hev ango wekî cotkirinê dema gîsîn kîlteyên axê diavêje li ser hev. Mînak. Ez û çeterê axê çûn me şova xwe taze fetan çiqas kîlteyê mezin hene me herifand. Findiker. Bişkulê keranim. Mînak. Sergûniya îro gelek findeker anîbûn. Hema bêje dûrê xwe te jî sergûn kiribûn. Firfire. Ji serserî, sewterî, zipe û kesên wekî wan re tê gotin. Mînak. Firfirê gund xwe dîsa dan hev ka wê çi hariya bikin. Gêlgêlkirin. Strîna diber xwe da. Bi dengekî niz û te mirî. Mînak.
Diya min xezala mirada wadîsa gêl dike Xwedê dizanit ka çi dibêjit. Gijek cihê ku kuç teht û berên kij tê de hene ew der gijek e. Mînak çiyayê ka to cihek gijek e tu nikarî gavê bavêjî hinde ciyagik hişk û tîj e. Gizgizîn dema hewa dinyayê diguhere dema demsal diguherin û dinya sarogermî dime bêhtir ji bo destpêka van deman ev gotin tê bikaranîn. Mînak dinya wa dîsa digizgize kuro ha ji xwe hebin di demê hol de mirov nexweş dikeve. Goran ji kesên ku li derdora xwe dizîvirin re tê gotin mînak. Xwedê sînê goranik welê ye mirov ji qaliq derê dixwe. Ma mirov holê li dor xwe dizivire lo. Gurç kesên ku ji kar û baran re sivik û amade ne mînak. Kevî keçek gurç e hema her dem hazir e. Gurmizî pora li hev qulibî ango bûyî gustîlok mînak. Rêhat gurikek porgurmizî ye pora wî welê delal li ser disekine. Hebilandin li hev aliqîn mînak. Xurtoma avê te dîsa li hev hebiland. Herhelî tiştên ku ji zîvera xwe ji quweta xwe ya ewil bikeve û tu purt li ser nemîne mînak. Beteniya me par vî demî kirî wa herhelî qey we çi jê kiriye. Heşifandin ji nivîsa şilbûyî û ji şilbûnê neyê xwendin re tê gotin mînak. Mektûbek wa ji payîtexta jorî hatî Xwedê xira bike wa ji şilî û baranê heşifî nayê xwendin. Hevker hevalkerî kesên ku keriyên xwe kirine yek mînak. Par hevkerê min cangîrê cindo bû. Hîçik kulmek hirî yan tiştek nêzîkê hiriyê nerm ya bi destan hatiye givaştin mînak. Ka feke vî hîçikê heriyê çi ji min re dibêjit nafekit qama xwe ji xwe zêde ye. Hingil di postê pezî de ji cihê kabê re tê gotin mînak. Hingilê kevilê me gelek fireh bû. Hît pora rast û dirêj û hevgirtî mînak. Babo pora wî hît e gelek sipehî ye. Hoçk di lîstikan de ew cihê ku lîstikvan xwe digihîne û bi ser dikevin mînak. Me hoçka xwe ya li hîstokan li cihên bilind çê dikir. Kakerispî navserûbin spîbûna simbêlê û rîhekan mînak. Navxweş hêj kakerispî nebibî hate kuştin heyfa wî. Kakilgoz rengê şal û şapikan rengê kakila gûzê mînak. Şalê zêbarbek ji kakilgozê esîl e. Kakilgoz çi gotinek xweş. Gelek gotinên wisa bi guhê me re xweş tê di nav digelekin. Kavilî seyran û gera keçan taybetiya kaviliyê tenê keç diçin ji derve. Mînak evîn û meta xwe elîfa îro çûyibûn kaviliyê têra xwe geriyabûn. Gelemerdî merdiya ji kîsê xelkê merdiya pê pesindayînê ye mînak. Ew ji xwe kesek gelemerd e. Mehlî me ne ji kîs wî ye. Kertol bariyê nanê hişk yan jî qetek nan. Mînak heta kertolik nan didanê çavê wî zer dikirin. Keskûj kesên ku ji paqijiyê hez dikin mînak. Zeyno jineke keskûj e. Mala wê weke maç e wele sipehî ye û paqij e. Gevçobelo kesê guh çeqel guh mezin yan
xwarovîço mînak serfiraz zarokek kevçobelo ye. Hema fekinê hunê zanîn. Kewaşe, qirş û gelaşên ku li ser girş û mirdiyakan tê dirêjkirin. Mînak, kewaşê mala me baş hatine danîn. Mirov divê ji qey hatine pîvandin. Welê rêza wa wek hev e. Gezer, nizar cihên asê bilind kûr û req. Mînak, te xwe çawa li wî kezerî de avêt û tu nemirî. Kitir, axa spiya ku di çêkirina dimsê de dixin nava şîreyê. Mînak, kitira divsê îsal me kêm kir. Me tiştek nû ceriband. İnşallah divsa me yê xweştir be. Kitir, gemara paşgayê. Mînak, gaya me hema bêje hemî bi kitir, em nizanin em ê çi bikin. Kûrî mij, caniya çend rojiya salê. Mînak, xweha min kûrî mija me wawin dabûye. Hêj me çend caran nemijandî çû. Lekoba, hîleker, hîlebaz, fenek. Mînak, ma ev rovî çi qas lekoba ye? Lewleb, di meşkeyandinê da ew çovikên qul yên dikevin nêvdêwê û meşkê bi çar cihan ve digire. Mînak, lewleba meşka me dûhî şikest û em man heyrî. Mehtel, tu tişt nemayîn. Li sifrê sekinîn. Mînak, kuru em îsal mehtel bûn. Tu değl û dan ji me re nehat. Bûğela, mekîk, dar yan jî bista li ser tenûrê. Ji bo dadan û vekolana tenûrê tê bikaranîn. Mînak, xatûna Silêman duh pê mekîkê tenûrê li keça xwe da keça xwe nîvmirî kir. Mêrav, şikefta çavan. Mînak, mêravê çavê rindê hinde ye. Mirov nikarit nefekitê hingî spehî ye. Mêrê kulê, ev êşek e. Jê re taûn jî tê gotin. Jê re dibêjin kotî jî. Mînak, wê salê mêrê kulê ket nêv bajarê Helebê. Nîvê bajêr ji ber vê êşê mirin. Merx, ji bo kelexê mirovên mirî tê gotin, tertemê mirovan. Mînak, hin de mêr jî ekto kuştin, meydan ji merxan tejîbî. Mêşverû, mêşeke gewrik e. Ji mêşê mezintir e, dema dirî kirman da avêje, kes bûyê nexweş dikevin. Mînak, gurê Salih Emer ketiye êşa mêşverûyê. Mihik, di heçiyê de ew cihê ku hatiye xeratkirin. Da werîs xwelê bigire. Mînak, mihika werîsê me mihulî ye, êdî werîs xwelê nagire. Mîmark, nexweşiya mirovan e. Di tilî dest û lingan de derdikeve. Cihê ku ev êş lê dertê, rehên wî cihî vedikişinin û ew cih ditewe. Mînak, tiliya Tahir mîmark tê de derketiye, ji ber wê tewa ye, rast nabit. Mita, ji tişta giran û saxlem û dagir tîre tê gotin. Mînak, hesinê vê dasê gelek mita ye. Mizûr, ji kesên sorder, zorbe, zilamkara tê gotin. Mizûr, mesela em jî hinek zarok dema ku pir wenî tamsarî dikir me ji wan digot mizûr e. Çi mizûr e? Lê li vir wekî mizûr hatî nivîsîn. Mînak, ev dê qaso kesik mizûr e, kesê welê min li vî milî nedîtine. Nefirandin, fêkiya ku bi darê ve ye, lê hêj negihaye û ji darê dikeve, ji vê re dibêjin nefirandin. Mînak, her sal ev dara me dinefire. Ez nizanim çira holê têt, gelo êşikê girtiye. Nijlandin, ji hevveqetandina çiloyê dêzê ku bi awayekî taybet hatine danîn. Mînak, zana li bextê te me, tu spehî vê dêzê binijilînî. Pardêza me li ber bayê çûm. Niqaw, êşeka derewan e. Divê tiştên li nikdewaran ne bên şewitandin heta ku dewar ji êşê xilas bibe, wekî hefsar, teng, cil û gov divê bên xirakirin û şewitandin. Mînak,
دوار مالا محمد كتين نقاوي كذاوا زحفة حيوان وا گنهن كا ويجا يه چبكن نخسته كسي كو بگيري تو تشتي ناي ميناك بلا خوجويوكه او نخسته يك بيسه پاپولمزن کسی بیمزن میناک دجوی قوم پاپولمزن بگره او نابن چم پلندور گیماقل صاف میناک نحیدا پلندورک یا خودیه هما او جحیوانان فرقه پرنسپال گیم همو کسان کسی کو پر پیسه جویوی پیسر دیساو بخویه میناک devebire perenspal mali bide hev. Dedi Türkiş gotinek paspal hey yani naha fikrim go gele de ji perenspale girtibin. Piresuar jinen ku diçin serşoya bû gemînak. Piresuarên we nehatin bû gelek acize puxte. Pirça hevdûgirtî û dirêj nebûye mînak puxta keça min weke pirça ginciya girtiye qafo dar qurm û qirşikên li ber av û rûbaran tên mînak îro zarokan gelek qafo li ber avê anîn. Belê guhdarên hêja ev jî hinek gotinên aîdî herêma botanê bû ji xwe hem hefteya borî jî min parve kirin xwest vê hefteyê jî parve bikim bi rastî jî gelek yanî gotinên ku bi mirov re balkêş yani ji mirov re balkêş tên hene û yanî gelek gotin jî min bi xwe yanî hiç min nebihîstibû yani bi rastî ji ev jî nîşan dide ku zimanê Kurdî li gor bêjin herêmên her herêmên Kurdistanê xwedî dewlemendiyeke mezin e û elbette vê mirov qîmeta zimanê xwe jî bizane bi di ferqiya wê dewlemendiyê jî de bi ev bi rastî gelekî girîng e hinek gotinên mezinê me jî ez dixwazim bi we re parve bikim dîsa aîdî herêma botanê ye ji milka û nexta û xaniya netirse. Di vê gotinê de girîngiya milk, next û xaniyan tê nîşandan çimkî bi çi awayî be jî deyn û zehmetiyên van tiştan dixedin. Ji xweliya dikevin welî, ji weliya dikevin xwelî. Ji qencan xirab çêdibin, ji xiraban jî qenc çêdibin. Şuştin û li xwe kirin reng û rû xwarin û vexwarin gend û gû. Ji bo xweşikbûnê pêşiyê divê mirov li xwe û li cil û bergên xwe binêre. Piştî wê xwarin û vexwarin tê. Çimkî rû û cil û berg ji derve tên xuyakirin lê kesek bi xwarin û vexwarina mirovî nizane. Zan zane, ma nezan çi zane, girîngiyê bi zanînê dike. Kur xişt e, bira pişt e, ber tifikê jî xweş tişt e. Li ser girîngiya malbatbûnê tê gotin, kur tişt e, îro li cem te ye, sibêne li cem te ye. Bira pişt e, heta heye li pişta te ye, pişta te digire. Heta heye li pişta te ye, pişta te digire. Ber tifikê xweş tişt e, ber agirê mala xwe bî, ber tifika xwe bî, ew her û her xweş e. Qaz bi qazan re, baz bi bazan re, mirîşka kor jî bi dîkê kulek re. Herkes bi tanga xwe re heval e. Wele çi xweş dibe qaz bi qazan re, baz bi bazan re, mirîşka kor jî bi dîkê kulek re. Yani ev hevûka xwe tu dixwînî bi rastî ji xwe gelek tiştî radixîne pêşavan. Heta mirov ji teşta xwe têr nexwe, mirov ji teşta kesî têr nabe. Ji bo rewşeke baş divê mirov bi xwe bike û çavên wê wî ne li destên kesî be. Têdî gotinek wiha ji cem me hey dibe çavê li desta xwelî li seriya. Yani ev jî aliyê me yani aliyê Mêrdînê
dibêje çavê li desta xwelî li seriya. Kerê mirî ji gur natirse, piştî çû êdî tirs namîne, heta tenûrê sor nekî nikarî nan lêxî, giringiya amedekariyê dibêje. Divê mirov berîkirina karekî amedekariyên xwe bike. Gereng wextê xwe de xweşin, her tişt di wextê xwe de divê bêkirin. Dê weleda şer kir bêaqila bawer kir. Dema xizm maliyên hev şerê hev bikin, divê mirov nekeve navbera wan, ji ber ku dawiya dawî dîsa ew yên hebe. Ê di navberê de jî dibin sûcdar. Yani rastî ji ev gotinana mirov dikare di çîrokê xwe de, di romanê xwe de jî bikarbîne ji bo mesela ew çîrok û em bêjin romana ku tê nivîsandin elbet bi awayekî em bêjin xurtir derkeve pêş. Daha ji guhdarên hêja ez ê balê bikişînim ser xwarina ecîn. Xwarina ecîn jî ev jî berhevkara wê Şehrîvan Matiyar e û ji devê Cemîla Demîr guhdar kiriye. Herêm jî gundê xanê Serêkaniya Rihayê. Elbet Cemîla Demîr bi eslê xwe ji qosera Mêrdînê ye û tarîfa xwarina ecîn jî li gor qoserê lê zarbêj bûye bûka Rihayê û çend salin li wir de jî li gor çavkaniya kovara folklorê jî wiha dibêje. Ji xwe ecîn xwarinek herêma Mêrdînê ye ji bo mêvanan li ber xwarinên sereke tê çêkirin, ji bo maliyan wekî xwarina sereke jî tê çêkirin. Piranî xwarinek e navborî ye û ji bo firavînê jî tê çêkirin, lê êvaran jî tê çêkirin. Çêkirina wê ne zehmet e ne jî hêsan e, bi sindûk û goştê sor yan jî bi sînga mirîşkan tê çêkirin, lê piranî bi sînga mirîşkan tê çêkirin. Yani ji xwe di kovara folklora me de wiha gotî, lê ême mesela herêma Mêrdînê yani dêrikî ecînê xwe bi goştê sor çê dike. Yani hiç naybîram ku me bi goştê em bêjin mirîşka ecîn çêkiriye. Yani me her dem bi goştê sor çê dikirê, me goştê sor berê wisa dikuta û baş nerm dikir û pişre me çê dikirê. Lê vay li vir li gor em bêjin vê tarîfê goştê mirîşka jî hatî gotin. Ev xwarin di şibe kifte û îroqan bi gelemperî sorkirî tê xwarin, lê kesên ku xav dixwin jî hene. Mirov li berê dikare hêşîniyê selete tişiye bixwe. Ême me bixwe tu carî sor nedikir ecîn. Me yani wexta ku mesela me li gund ecîn çê dikirê, em wenî malbat giş kom dibûn û bi goştê sor dihat çêkirin. û herî dayê wexta bihata çêkirin ew ecîna diavîtin tawanê. Heger bi tawanê bizeliqiya digotin erê temam way hatiye, yani îdî tam çêbûye. Îdê li gor vê tarîfê divê tiştên ku dikevin bêjin nava ecîn ji bo hev kesan, sînga mirîşkan, kîloyek, çiqas pirbew qas xweş e, sindiq, kîloyek pîva seriyek, sîrdendikek, xwê kevçiyekî xwarinê, ava firingiyan kevçiyekî xwarinê, filfil kevçiyekî çayê, îsota sor ya hûr kevçiyekî xwarinê, îsota reş ya hûr kevçiyekî xwarinê, kijnîş, kulmek, bexdenûs kurzek, ava sar hinek, rûn bi qasî pêdiviyê. Ji ber ku yani zarbêj ya ku behsa vê xwarinê dike, gotî bi sînga mirîşkan çê dike, loman jî çêkirina wê li gor sînga mirîşkan em bêjin hatiye gotin. Dibêje sîr û pîvazan hûrik hûrik hûr bikin, ewilî sindik, ava firingiyan, pîvaz û sîra xwe bikin nava hevdû û heta nerm dibe wan bi hev re biecînin. Paşê hêdî hêdî ava sar li ber bixin û biecînin. Ji aliyekî ve îsota sor ya hûr bikin avê ku sebiqa xwe vede.
پاشê wê tevî ava wê û îsota reş ya hûr û filfilê gişî bi hev re bikin navê. Sînga mirîşkan bikin robotê û heta bibe merhem hûr bikin, gijnîjê jî bikutin. Paşê gijîja kutayî û sînga mirîşkan jî bikin ser sindikî cardin biecînin. Bexdenûsê hûr bikin û bikin navê biecînin. Dema ecînê we hazir bû, wekî îroqê gilover çêbikin û li ser tepsiyekê rêz bikin. Piştî çêkirina her giloverekê ecîna mayî dîsa biecînin. Paşê rûnê bikin miqilkekê û di nava rûnî de sor bikin. Di heman demê de jî Cemîle Demîr ev xwarin ji dêya xwe yanê hîn bûye, ji dîya xwe elimiye, demal mala dîya xwe hîn bûye, bi goştê sor çêkiriye, wan goştê sor li ser kevirekî gilover û bi mîrkutê dikutan. Eynî wekî me yani wexta nizarok bûn, te dî wê demê motor der tune bû. Me goştê xwe sor dikir ser kevirekî girover û bi mîrkut me dikutan, lê niha ew bi robotê nerm dikin. Lê ew êdî li şûna goştê sor bi mirîşkan ecînê xwe çê dike. Ew ewilî bi ava firingiyan û pîvazê sintikî biecînin. Eger hûn ewilî bi avê çê bikin, dê sindik hişk bê. Ecînê bi ava germ çê nekin ji bo ku sindik nenepixe. Ji bo hevdûgirtina ecînê li şûna hêkê goşt bese. Mesela me ew dikirin bi wexta me çê dikir şûn di me îde hêk jî diqeland û me hêk jî li ser direşandi. Yani bi min yani ecîn bi goştê sor xweştir e. Ez fikra xwe ji lê zêde bikim. Lê li gor her kesê elbet diguherim. Belê guhdarên hêja divê bername xwe de jî min bal kişan ser dîsa folklorê. Dewlemendiyên folklorê, em bêjin pênaseya folklorê. Min bal kişan ser hinek bêjin cureyên folklorê. Min dîsa çîrok xwend, qala xwarina ecîn kir, hinek gotinên Aîdî Herêma Botanê, hinek gotinên mezinan min were parve kir. Heta demek dinê bimînin bi xêr û xweşî, zargotin pişt e, folklor her tişt e.